Belê gelê temaşewanan vê beşê de em ê du şûndewsa masiyê Gola Wanê yê Mîrvarî em ê duwan masiyan biçin. Masiyê Gola Wanê her sal meha Nîsanê gel dest pê kir hêdî hêdî na golê derkevît yanî nav awa şor û behrê derkevît ew çemê qiraxa behra Wanê xwe wan çeman dide. Îca wan çeman da jêlel diçît, çît bo cihê tenha. Ew masiyên dinyayê de tenê lê gola Wanê dijîn, demek salê de ji bo nestê xwe berdewam ken, golê derdikevin, xwe ew çemê berwa jî têt, di herikîna avê didet, melawniyê diken, diçin bo avê şirîn ca xerzê xwe danên. Niha ekrana we de wextê hûn dibînin û şerek gelek mezin heye. Şerê teyan yanî teya masiyê û maran, küselan yanî micadelek gelek mezin heye. Ew rêwîtiya wan jî dîsa dinyayê de yekemîn e. Wextê hûn dibînin masê xwe bin awê de ew awa lêj, ew awa berva jî çît e û mirov xwe neşê bigirît, ew masiye xolê det şerê awê diket, şerê mari diket, şerê teyran diket, çît bo cihê dijor e, cihê aw rawestiyayê, cihê tenha. Vê derê xerzê xwe danêt. Ece wextê vê rêyê de çît e masî û gela asteng derkevne pêşiyê. Cih cih tarî derkevin, tariyê masan, masîgir derkevne pêşiya wan, cih cih mahir derkevin, cih cih yanî her tiştek tête pêşiya wan. A wê derê bere Xwedê de, a bere Xwedê mahran, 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 mahran. Di mara yê ku di we xwe zeliqandine marê sor in gelî temaşonan ew jî wextê wan e wekû masyan ew jî êdî di marê hewjîn e di marê hewjîn ew jî xwe yê ku di we zeliqandîne rastî dîmenên zor xweş vê gavê wextê me anons kiri bernamê em çêdikin dîmenê zor xweş heke kameramanê me hez xwe zor nîte. Aha du mar derketine pêşiya me, ew mar jî vê gavê û gel hewjîn in. Ca her sal wextê tibîte meha Xizîranê festîvalekî çê. Ew ê festîvalê jî êdî dinyayê de her derekî mêwan tên. Tirkiyeyê de her derekî tên. Herêmê Kurdistanê tên, Rojhelatê tên, Rojava tên, her bajêrek Tirkiyeyê tên. Bika min îro tu hatiye cihê xweş tu hatiye çi? Ez îro hatina festîvala Masiya Wanê navê Încî Kefalî ye. Behra Wanê dertê tê qesta awa şirî diket. Ka qasta awa şîrîn kê tê di xerzê xwe danît temam mexlûqatê dinyayê ewenê jî tên pişka xwe lê diben Xuda Teala mucîzeke mucîzeke daye hişta çi erdan ev tişte kesê nedîtiye behra Wanê nebît erdîşê. Behra Wanê dertêt qesta awa şirîn diket, awa şirîn jî tenê ev çemê erdîşê têt baxlî wê çemî ye tên qesta li wê diketin. Ja temam însanê wan de ne yê Wanê, yê Erdîşê, Îstanbulê, Enqerê her derekê tên qesta lê dikin navbenda nîşanê hetanî panzdeh bîstê gulanê xilas dibîtin. Dinya bi tund tête pêş ve zor mucîzeke mezin e. Zor çeke ecayîb salabat e. Masî ve çibî gule xwe toyit ku se û kewîtin. Se û kewîtin jî gelek çeke zindî ye. Em jî tên festîval e. Em jî hatîne pêş ve temaşe dikin. Yani çeke gelek salabat e, gelek zindî ye. Me malbatî na lêre yanî heybetek em zêde qelebalix hatin çar pênc erebeyek hatin. Rastî em hatine lê cih çinebû be milete hindî. Zêde însan kes hatibûne lêre. Maşallah yanî mintiqa me ya Kurda de cihên de xweş hene. Em hez dikin bütün Kurd bên lê ev bibînin. Peki çi çok xweşiya we çi dît yanî? Yanî masiyê lêre yanî tiştek gelek ciwan e. Ew masî mesela bikeyte vê rêkê wê eziyetê de têt heta çî dikeyte cihê xwe. Yanî piçûkan zarokan keyf kir. Yanî gelek gelek yanî ew dere zaten bo aîlê bo malbatê bo keyfê bo xweşî bo şînkatiyê tiştekî şibê cinetê ye. Rehet 10,000 20,000 kes hatine wê derê. Hatine hem temaşe dikin hem wekû bêjin şiklan dikêşin, resman dikêşin hem jî ew masiyê xwe tilojin, diçin temaşe dikin hem jî festîval e û hatine tewl festîvalê bûyne û gel malbata xwe. Merheba. Merheba ser çavê me. Çawanî baş î? Wela saxiya te tu çanî tu baş î? Navê te bi xêr. Navê min Erkan. Hûn çi derê hatin? Xwedê em vira ehlê Erdîşê ne. Em aslen li Geliyê Zîla yê Geliyê Zîla ne. Em Erdîşê mehla Erdîşê rûdinên. Em îro vira eğlence em hatine eğlencê. Yani Erdîş cihê xweş e ne? Erdîş cihê xweş e. Belkî Geliyê Zîlan jî cihê wiha xweş hene? Geliyê Zîlan jî cihê wiha xweş hene tabii cihê ku me ev lê bigere xweş hene. Belê. Belê yanî Geliyê Zîlan tabii navê Geliyê Zîlan daha xweş e. Meşhûr e. Ne? Belê. Ew roja he Geliyê Zîlan, Geliyê Zîlan. Dayikê, dayikê, dayika. Kelama înî ser heye belê. Mesela hûn hatin îro te û zarok piçûk hatin we îro çi kir lêre? Wela em jî em teze hatine em hatine xwe re eğlenmiş dibin digerin fotoğrafa dikişînin. Em jî belê sebra xwe dînin işte zarok digelînin. Biraz sebra Tiştê tu he cînê tu he festîvalê û he çê. Tabii hez tiştê ha pir xweş in memleketê me. Tiştê ha pir xweş in em lê bigelin zarokê me lê bigelin daha kultur xweş daha temîz. Peki tiştê ew he dinyayê de he ew he ciwan? Wala ciyo ha hema dinyayê de bake Erdîşê tenê heye. Na na Erdîşê pir ciyo ha balık bendî ha ciyê xweşik Erdîşê tek misakî ye. Tabii ciyê başka hene em Erdîş daha ba Aliyekî tarî, aliyekî masî. Erdîş daha cîkî xweş e. Ew ji he telefon desti dane. Belê. Te çend îro çend resm kêşane? Xala em teze hatine. Yani heta taze hatim te çend kêşan? Me hê nekişandiye em ê niha bikişînin. Çika Yani Xwedê tarî çi bû, dixene? tarî bû. Ya zaten tarî daha xweş e. Peki tu hez dike mesela tu cahilekî, gencekî. Belê. Tu hez dike festîvalan de çi tişt bêne kirinê tu bişte xweşiya we? Ya mesela ben Türkçe anlatacağım. Tamam, ma Kurdî nizane. Kurdî zanim ez pir nikarim. Hindî tu Kurdî zane. Mesela konser mesela hez dike stran bêje Kurdî bêjin. Ya zaten stranê Kurdî hebe daha xweş dibe. Ama mesela vira îro festival e yê kulamê Tirkîtî bêjin. Ew jî boy me xweş e. Cem me ayrımcılık tune. Hemû Ferq zimanê nake me ama xwe Kurdî derê. jî hebe hoş. Kurdî jî gere hebe. Tabii. Önceliğe me ew e xalo. Öse xalo. Belê. Yani keyfa elê re têt. Keyfa me pir lê tê. Em hij memleketê xwe dikin. Em ji xelkê Gelî Zîlan e, ji gundê Hesen Ebdalê ne. Ez Nebî Kulîxan Axa me. Oo. Erê, ez Ew Nebî. strana Heso û Nazê. Tabii, ew Ew kalkê Heso û Nazê ew? Ew Heso û Nazê, ew kalkê bavê me ye. Weko wan evîndar e an ne? Ya usan. Heye. Tabii heye. Ew Kulîxan Axa bapîrê te ye xwe. Babamın babasının babası öyle diyeyim ben sana. Yani bapîrê babê te ye. Tabii. Erê. Belê. Ew eşqê mezin e rastî. E, tabii ki de em ji wênê te ne nas kirin. Peki te jî evîndar yek heye an ne? Rast bêje. Na. Eşqa te niye? Na. Nazê kire gazî got heso mala te bişewite dema xatirane. Belê. Peki Kulîxan Axa çiyê te ye? Kulîxan Axa Nebiya Kulîxan Axa maliya min e. Valla. Belê. Kizapa min e. Kizapa te ye? Kizapa min e. Kulîxan Axa mervekî mezin biye li aliyê Geliyê Zîla tabii ew bilga Geliyê Zîla tu me dest pê da biye. Mervekî zane biye, mervekî axa biye. Sa navê wî nî hebe yanî Kulîxan Axa. Peki Nazê keçeyê gelek ciwan biye, bedew biye, jihatî biye. Xanima te jî hevjîna te jî wisa cindiye an ne? Jûra Kî derê? Merheba navê te? Navê me Elîf e. Elîf, gundê we de eşqey mezin çêbûye, evîndariyek mezin ya Heso û Nazir ya Kolîxana xwe. Ca tu jî ez bêjî neviya ye an ne? Belê neviyayê me. Maşala gelî temaşanan me Heso û Nazê peyda kir. Heso û Nazê belê ew negiheştine yê ku di evîndariya wan dûmahiyayê nehatin negiheştine yê ku di dinyaya di giheştine yê ku di ema Erkan Elîf Elîf Erkan giheştine yê ku di pekî çan bû ya evîndarî bû eşq bû çan bû? Ya me görücü usulü bû. Ya. Görücü usulü. Ma hûn eqreba nîn? Eşq nebû. Hema tesadüfen öyle. Ew hema te wekû dî mesela dîtin wan. Me roja her dît em bûne aşiq. Em jî bûne aşiq. Qisa sürede me xilas kir. Peki tu çawa tu erkanê razî yî yan ne? Belê. Belê razî. Baş e bû te. Wele baş e. Tirkî încî kefûl ye, kurdî çi ye? Mesî mesî dêjin. Erê belê. Belê. Yanî hûn wê derê ne hemû gawan hûn tên an hema wê mehê tên? Na ew sürekli vira vekiriye. Ew sürekli vira vekiriye her kes tê vira pîknîka xwe dike her kes tê xwe re vira Wê derê çi gelek te xweşiya te? Ê wele hîşînayê ye xweş e yanî ha. Me'zê xwe quloz dike ê efendiyê xwe re bêjin hemû tişen xweş e yanî ha. Axa Kurdistanê yanî. Şirîn e wele. Tu xelkê kî derî? Ez xelkê Erdîşê me. Îro hatine festîvalê. Belê. Ma biçe biçe ki ya xweşe Erdîşê Erdîş xweş e ew cihê wiha xweş Erdîşê hene Belê. hûn ketine biheştê de ka bûme wat bêje. Belê. Cihê me Erdîşê xweş e yalnız hinekî halk bûna mesiya zorluxê dikişîne. Devlet nahêle mesiya xelk bihere. Ayrıyeten yatırımı mezin Erdîşê de tune ne. Heta niha qayûm bû, Erdîş zor durumê de bû, îşsizlik zehf e, halk perîşan e, çalışma tune, pabulqe tune, her terefê halk ezilmiş bûye, perîşan e, îş îmkanî tune, halkê me yanê pabulqe lazim e, çalışma lazim e, en az memleketê de her kes ku bixebite Her kes be xweyî nû daha rehet bi şekilinde ew halkê hanê rehet yaşamış be, devletê jî rehet be. Erdîş xweş e. Eğer üst düzey mesela yetkiliyê me ji milletvekiliya bigirta ji belediye başkaniya bigire heta îro roj doğru durust dest dirêjî vî halkê kira. Serê her tiştê pabûqe ye. Serê her tiştê ekmek e, non e. Wextê ku halk perîşan be, ku tu di nava cewheratê Yaqûb Zumrî tê de bijî halk perîşan be, tu tenê zengîn bî, ew non be te de naçe. Tu nikarî non bixwî, çunke meriv wijdan ezabî dikişîne. Îro madiyeta dinyayê ser min tenê be, duruma min rind e. Belkî deh ciyan ha îşgiriyê me hene, pabûqê me hene, ew kê mesela, ew kê me hene, îmkanê me hene. Li Îstanbulê, li vê derê, Otelê me hene. Duruma min rind e ama önemli olan yê halkê min, yê komşiyê min, yê gundiyê min. Ê wextê ku duruma wan rê nebe yê min rind be ez çav bime jî. Tu bêjî ev dere her çiqas xweş bî wextê me bi sî bîte. Ama üzüntü heye. Yaşama şartları ku hep hemû birlikte ku xweş be helbet kî xweş e. Erdîş xweş e, erdîş kî temiz e. Ciyê papilkan e, ciyê îş yêriyan e, ciyê çalışmayê ne, ciyê non e. Ciyê geryanê ye. Ciyê geryanê ne. Mesela ara Erdîşê Vanê Çira rapor ney qurmuş kenê? La rapor cê here? Ara rapor. Tabi. Ser behrê keştî. Bira here. Bira here Aqtemorê here mesela Erdîş Doğu Bazîd arasî. Çima devlet terefinden erebe naçin? Çima devlet terefinden ji vira hetanî Wanê erebe naçin? Ev halkê Wanê hemî zorluxê dikişîne.